Tu mescûdil melaîke yî. Bapîrê te Adem eleyhisselam meleyket jê re çûne sicûdê. Merteba te li cem Xwedê gelekî bilind e. Tu kerimandî Rebbilalemîn. Tu çima di vê hevalê neerî wî? Tu çima hevaltiya şeytên digirî? Tê çi jê girê bidî? Rebbilalemîn ev erda ha hemû ji te re sixurandiye. Tu ne mirovê vê dê yî, tu ne ehlê erdê yî. Tu mêvanî li vê dirê. Tu nikarê pê xwas bimeşî. Divê tu tiştekî bixê di lingê xwe de. Tu nikarê cemeda zêde de rûnê. Divê tu tiştekî li xwe bikê. Tu nikarê di germa zêde de rûnê. Divê tê xwe bidî dereke hînik. Tu nikarê herî kûr binê ava de divê oksîjen te re bê. Tu nikarê gelekî bifirê ne tare bi te re bê. Ev tişteya hemû heywan dikin. Warê wa ye. Welatê wa ye. Bes tê li vê dirê mêvanî. Wexta ku Rebbil Alemîn rihê însan distînê, ew nefsa mutmaîn dibêjiyê de irci'î îlâ rabbîkî radiyeten merdiyye. Irci'î yanî vegere. Ne dibêjiyê de were. Vegere ji kesekî re ye, çûbû wê dirê û nehat vegerê. Xwe nêzîkî Rebbê xwe bikin. Hûn ehlê cinetê ne. Vegerne wê cinetê. Xilûd e, heyat e, neîm e, saxî ye, nesaxî tê de nîne. Tê herê li civata pêxembera rûnê, tê herê Rebbil Alemîn bibînê. Tu çima wilo li xwe dikî? Ji ber çi? Ji ber dinyayê. Navê wê dinya ye. Bi erebî yanî kêm e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ku çemek di ber xaniyekî ji we re biborê rojê pênc cara xwe jê bişû mayê qirêj pê ve bimînê, gotinê te got neya Resûlullah. Ê ku mêj jî wilo e. Qirêja te paqij dike, zinûbê te, gunehê te paqij dike. Mêjê xwe bikin. Rojê pênc car in. Mew'idekî te ye bi Xwedê re ye. Salê heta salê Remezan e. Perê te hebin zekatê li te bikevê, perê te nebin li te nakevê. Hec te karî tê herê te nekarî jî tu ne gunehkar î. Jê pê de tê mirovekî baş bê. Tê vê îmtîhanê bi camêrî derbas bikê. Tiştê Rebbil Alemîn gotî te tê bikê, tiştê gotî neke neke. Gele xweş e. Gelekî xweş e mirov mirovekî baş bê a. Wexta ku Xwedê hijekî dike, dike ku mêj bike, dike ku rojî bigire, dike ku duakî bike, dike ku herê serdana nexweşekî, dike ku sedeqekî bidê, zikrekî bike, kevirekî ji rêkê rake. Wexta ku Xwedê hijekî dike, berî wî didê wî karê ku ger axireta wî tê. Lê wexta ku tiştekî bidê te bi dinyayê ve girêdayî, Mal û zarok û mensib û şohret û halla halla, ev tiştê ha hemû ne manatayê Xwedê hişte dike. Ji ber Xwedê va tişta didê ku hijê jî dike û yê hijê neke jî. Rebbil Alemîn gotiye wexta ku ev dinya hêja ba li cem min çengê pêşîkî beûda ku hêja ba çengê wek bêje sirsirîkekî mêşekî pêşîkî min nedihiştê kafir firek av jî vexwe. Dinyake vale ye. Nêzîkî Xwedayê xwe bibin. Xwe bi Xwedayê xwe ve girê bidin. I'tesimu biheblillahî cemî'an. Wî tayê di neqeba xwe û Xwedê de bernedin. Dinyake vale ye. Du mitir bi du mitira ye. Kortikeke dê bikevê tê de. Vegere ji berî deh sala hevalê xwe mêzêne kî ji wan ha hazir e. Selam aleykum.